Doh weke hûn dizanin Amerîka cezayên gelekî dijwar, gelekî tund li dijî Tirkiyê sepandin, bi cî kirin. Roja sêşemê cezayên aborî li ser çend kesayetî û wezaretên Tirkiyê hatine cîbicîkirin, hatine standin biryar, hatine sepandin. Ew jî ji ber operasyona li dijî Rojavayê Kurdistanê bû. Hez dikim di vê vîdeolê de bêhtir zelal bikim ew ceza çi ne. Ji bo ku di serê we de dîmen, tablo eşkere bibe, Amerîka çawa dezgehan, saziyan, welatan, kesan ceza dike. Destpêkê Amerîka baca yanî darîbeya li ser kerta pola ya Tirkiyê bi qasî 50% zêde kiriye. Ji bo nimûne eger berê li ser her tonek polaya Tirkiyê 1000 dolarên Amerîkî weke bac dihate standin, darîbe dihate standin, 50% zêde bûye, niha piştî vê biryarê dibe 1500 dolar. Amerîka cezayên din jî sepandiye, ew jî rawestandina dan û standinên rêkeftineke bazirganî ye ku bihayê wê nêzîkî 100 milyar dolarên Amerîkî ye. Êdî Êdî bazar nayê kirin. Ev yek bêguman ziyaneke gelekî mezin digihîne geşepêdana pêşxistina yan jî pêşketina aboriya Tirkiyê. Em bêne ser wan kes û aliyên ku ceza li ser wan hatiye sepandin yan jî hatine cezakirin ji aliyê xezîneya Amerîkî ve. Yek ji wan wezîran Wezîrê Berevaniya Tirkiyê Hulusî Akar e. Wezîrê Navxwe yê Tirkiyê Silêman Soylû ye û Wezîrê Enerjiya Tirkiyê, Taqeya Tirkiyê Fatih Sönmez e. Ev her sê wezîrên Tirkiyê hatine cezakirin, pereyên wan têne blokekirin, muamele li gel wan nayê kirin, yanî her çiqas pereyên wan di bankên Amerîkî de hebin têne cemidandin. Wezaretên Berevanî. Wezareta Enerjiyê yên Tirkiyeyê jî têne cezakirin. Ceza tê maneya samanên her du wezaretan têne blokekirin, muamele li gel wan her du wezaretan nayê kirin. Di vê haletê de yanî muameleya leşkerî li gel Wezareta Berevaniyê Tirkiyê jî êdî çênabe. Bi taybetî di warê kirîna balafirên F-35 yên Amerîkî de. Lê heta niha hûrbîniyên van cezayan nehatine eşkerekirin û çaverêyî Kongres û Wezareta Xezîneya Amerîka ne, heta kengî wê ew ê naveroka wan cezayan eşkere bike, eşkere bû, em ê jî li vê derê ji we re pêşkêş bikin. Hûn dibînin ev cezayên gelekî giran in ku Amerîka li ser Tirkiyê ferz dike. Tiştekî din, alî û kesên berpirs ji berdewamî û nerawestandina şerê Sûriyê û astengkirina çareseriya siyasî de jî li wî welatî têne cezakirin. Her wiha aliyên ku zorê li penaberan penaberên Sûriyê dikin ku vegerin yan jî venegerînin ew jî têne cezakirin. Yanî kesên ku bi zorê penaberên Sûriyê vegerîne welatên wan ew ê jî ji aliyê Amerîka ve werin cezakirin. Wezîrê Derve yê Amerîka Mike Pompeo jî ragihandibû ku ew dixwazin bi van cezayan zextê guvaşê li ser Tirkiyê bikin ji bo ku êrişa xwe li ser Rojavayê Kurdistanê rawestîne û danûstandinên di vî warî de jî danûstandinan bi Amerîka re bike. Yanî bi vî rengî yekemîn car e ku Amerîka bi vê şêweyê bi vê giraniyê berpirsên Tirkî yên Gelekî bilind weke wezîrê hundir, wezîrê berevaniyê, wezîrê enerjiyê jî ji aliyê Amerîka ve têne cezakirin. Pereyên wan têne cemdandin, muamele li gel wan nayê kirin. Êdî Amerîka sîlahên weke F-35, balafirên F-35 nafiroşe Tirkiyê. Bixwazî nexwazî ev ziyaneke gelekî mezin e, dikarim bêjim derbeyeke Amerîkî ye li dijî Tirkiyê.